Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Allahümme ya müyessire kulle asir ve ya men la yahtacu ilel asir fe inne teshilel asiri aleyke yesir. Sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Ev dersa pêncayê ji Fewaidê Diyayî ye. Ji kitêba Mele Camî li ser kafiya Îbnû Hacib. I'lem enne şeyxe rahimehullahu lem yusaddir risaletehu hâzihi bihamdillahi subhanehu bi en cealehu cüz'en minha hadmen hadmen li nefsî. Dibê tu bizan, malûmê cenabê we ye i'lem fi'la emrê, i'lem emr, emr xas, xîtab am, şamil tê ser kullê men yeqre'u û yesme'u. Tu dixwazî bira pîrek bixweyne, tu dixwazî bira zilam bixweyne, muxateb. Dibê tu baş bizanbe ku enne şeyxe tê elîflamê ser eşşeyxe elîflamê ehda xaric e. Şeyx Îbnû Hacib îşaretê bi bal Şeyx Îbnû Hacib. A dibê Şeyx Seyda Seydayê Îbnû Hacib ana li alê Erebistanê ji alima re dibên şeyx. Çawa em dê ji wan re dibên seyda. Hêla ew kê ê Hindistanê, Pakistanê ji wan re dibên xoce. Ê Tirka jî Tedî ew jî her hal de ji bo ku ji wê de hatine tê dibên xoca, xoce. Ew jî dibên xoce. Erê qurban. Îca şeyx berê me çend cara gotiye tê dibê bi mana muşîx e, muşîx bi mana mudî e. Ê ku rê ronî dike, dora xwe ronî dike, he? Lembayê Li pêşiya însana vê dixe ku bigêne hedefa xwe, bigêne da rastî rizaa Xwedê Teala. Û di eslê xwe de jî mesderê şaxê yeşîxû ye. Şaxê yeşîxû şeyxen. Û heta çawa îca şeyx li cem me melûm e, te dî ji wan ê terîqetê meşhûr e. Viya wek elem li ser şêxê ê terîqetê. Îca şeyx bi manakî di jî tê di loxet de. Mana deve jî tê. Ev ya jî ji bîr nekin. Erê her hal de hawê tê bîra min di Se'didînê de ecêba. Divê înne lena şeyxeynî la yenfe'anîna. Tamam. Weya di Siyotiyê de tê, weya di her diya de tê. Ez wir de deve qest dikim. Erê qurban. A şeyx ku İbn Hacib e rahimehullah rahimehullah erê ev cümle rahimehullah malum e cümlekî duaî ye eynî zeman mu'teride ye. Di navbeyna Tê mubteda û xeberê de. Yanî îsmê enne û xeberê enne de. Mehel jê re ji î'rabê tune ye. Lem yusaddir risaletehu hâzihi. Tesdîr nekiriye. A vê rîsala xwe. A vê rîsala xwe. Yanî kafiye. Ku got hadîhî îhtîraza ji kitêbê xwe vanê din kir. Weka Şafiyê. A vêya yan muhtemelen qey di wana de di serê wê de hemd. Aniye. Erê kalê min. A dibê tesdîr nekiriye. Mana ne tesdîrkirin naniye. Di serê vê rîsala xwe de hemdê Xwedê. Yanî bi hemdê Xwedê vê rîsala xwe dest pê nekiriye. Lem yusaddir. Tê yusaddir, saddere yusaddiru. Babê ferrehe yuferrihu, me lemê cazîme daxilî ser ke hereke çû, lem yusaddir. Tesdîr nekiriye. Yanî naniye di sedrê de. Naniye di ewelê vê rîsala xwe de E bihemdillahî. Bi hemdê Allah Teala. Ne gotî elhamdulillah, nehmedullah, ehmedullah. Ne. Bihemdillah, hemden lillah. Yani daha rastî wî te dî lefzekî îzhara sîfatê delaletî ser îzhara sîfatê kemalî bike ji Xweda re nan. Tê xwe ji hemdê ew e ne. Divê îzhara sîfatê kem yani bi çi lefzî dibe bira ve ne lazim e illa hey û mîm dal. Gaye îzhara sîfatê kemalî ye. Lefzekî ku delalet bike li serê Vê nanî ye. En azinde zahir nanî ye. Erê? Belkî yani teleffuz şey kitabet de nanî ye. Erê qurban. Ve ku got zahir da nanî ye. Bismillah mutlaka ya nivîsandiye ve ya xwe bi dev gotiye. Ê Bîsmîllah bi xwe jî new û hemdeke kalê min. Meriv pir ew nê wezîfa hemdê dibîne. Ya zahir naniye, erê kalê min. We ya xwe tam kîtabet naniye. E, lem yusaddir rîsaletehu ev rîsala xwe, ev kitêba xwe. Dibe? A, hadîhî wek berê me got îhtîraza Ji van kitêbê din bîna Şafiyê wan e. Tê Şafî kitêbekî wî ye, di serfê de çêkiriye, gelek ulema li serê heta şerh û haşiye, telîqat çêkirine. De lem yuseddir bihemdillahî, bi hemdê Xwedê. Ne gotî elhemdulillah û wek gavka dinê me got. Subhanehu usebbihu subhanehu. Erê ez wî munezeh dikim ji temamê neqaisa. Were ye. Ha, Rabbê Izzetê Celle Celaluhu xwediyê sîfatê kemalê. Neqis ne di fi'lê wî de, ne di sîfatê wî de, Erê, ne ti tişkê ku aydê Xweda be neqis tê de tune kalê min. Xwediyê sîfatê kema di zatê xwe de, erê di sîfatê xwe de, di ef'alê xwe de temam e, neqis, nuqsanî, kêmayî Tê de tund e. Înca lem yusaddir ne lemê cazîme li ser nefî li ser e. Teswîra menfî ye. Teswîra menfî ye. Yanî me got tesdîr nekiriye. Ku tesdîr bikirina wê çawa bana. Ku di serî de hemdê Xwedê barîna wê çawa bana. Divê bi en cealehu cuz'en minha. Erê roniya çavê min. Te dît tabîra bi cuz'en minha yanî di kîtabet de banîna. Bi nivîsandin banîna. Erê qurban. Dê me di vir de jî îşaretekî xefî heye bi bal te dît ku bi dev Yanî mutleqa alî ye. Erê. Bî en ev teswîra menfiyê ye. Selamun aleykum. Lem yusaddir ve aleykum selam. Lem yusaddir yanî îca tesdîr bikin navê çawa bana? Bî en cealehu cuz'en minha. Bê ku hemdê Allah bikirina cuz'ekî, kerîkî, perçekî. He? Ji kîtaba xwe tê çawa mesela digo Elhamdulî welî Elhamdulî welîhê eko gotiye. Mele Camî. Di metnê de jî tiştekî wer bigotana. Erê roliya çavê min. Îcar çima naniye? Çima naniye? Dîqat, Hezmen li nefsî. Kesren li nefsî. Ji bo nefsa xwe bişikîne. Ji bo şikandina nefsa xwe. Şikandina nefsa xwe. Tê carna me dî Seyda dihate kêleka hevdu. Te dî sualek bihata kirin, pirî hurmet te hev dikirin. Tê Seyda digot ez nizanim vira filan Seyda. Tê îca Seyda digot na tu zanî tu kesrun nefs dikî. Tê hedmin nefs dikî. Were ye. Yanî hedmin nefs ji şe'nê ulema a ye. Ê ev jî Aniye kesrünnefs kiriye, yani nefsa xwe pê şikandiye, erê qurban. Bi çewayî şikandiye kesrünnefs kiriye, hezminnefs kiriye? Bi texyîlî, bi texyîlî, yani ve zâlikel hezmu, ew hezm sabit û kaine bi viya. Bi texyîlî. Texyîl tê meselê babê tefrîha hûn dizanin. Waqi'kirina di xiyalê de. Xistina xiyalê. Xistina zêhnê. Di xiyala xwe de, zêhna xwe de tê awa derbas kiriye. Bi texyîlî çi waqi'a kiriye di xiyala xwe de, zêhna xwe de? Ku enne kitabehu hada Ev kîtaba wî, ev kîtabî El Fewaid na na Kafiya Îbn Hacim, Kafiye, Fewaid ê Mele Camî ye. Ev Mele Camî dibêje. Wek ji dêlva wî ve xeber dide. Enne kitabehu hada avê kîtaba wî ku Kafiye ye min heysu innehu kitabuhu Tê heyso lazîmul mudafê bal cumlê vay biranê hêja. Were ye. Yanî ekser were ye. Ama çawa ku Kewakîb-ü Durriye û hin kitêbê din divê tevî ekser în ne tê xwendin. Ha ba'dê ulema en nexwendine. En nexwendine. Ha ku en nexwendine jî ne bi mana heyso tê ku me digot lazîmul mudafê bal cimlê va ji viya derket. Ji eslê xwe derket. Ne werê ye. Gavê ku en nebe jî en ne dîgel ma ba'dê xwe tewîla mesderê da mubteda Dê xeber jê re muqeddem bikî. We fehm kir? Yani dîsa dibe mudafê bi bal cumlê ve. Erê. A min heysu innehu kitabuhu. Ji heysiyet ku ev kitab kitaba wî ye. Ku dibê ji heysiyet kitaba wî ye. Ji bo telîfa wî ye. Sin'ê wî ye. Ne ji bo ne ji bo ku şamilî ser te dî mesela tê. Yoxsa meselê tê de temam jî meselê girîng in, ê mezin in. Qewaid in. Qewaidê fennekî ne, ê ilmekî ne. Ji wê cîhetî ve demekî gelek mezin e. Tamam? A qeyd dike. Dibê min heythu innehu kitabuhu yanî telîfuhu ve sun'uhu he ve ameluhu ji vî cîhetî leyse ke kutubî selef tedî nîne bîna kitabê kutub cem'a kitabê erê nîne bîna kutubê ulemayê selef ulemayê pêş Dibe ê her sê esrê ewel ya ê berî xwe. Dibe berî xwe. Hema selef kullu men teqeddemeke min abaike we esatîzetike. He? Bi vê manê jî kirine. A mesela di eqîdê de selef xelef ayrî ye, heta di fiqhê de selef xelef ayrî ye, di loxet de yani temamê fenna de Ulema wek sînorekî daniye, gotiye ji vî alimî he wê datir tê gotin selef. Jê berjêr he tê gotin xelef. Ve kullu xeyrin fi ittiba'i men selef ve kullu şerrin fi ibtida'i men xelef. Cewhere he temamê xêra di eqîda selef de ye kalê min. Temam? Ve kullu nessin ewheme teşbîha ewwilhu ew fewwid Fewwid ala mezhebi yanî selef. Fewwid ilmehu erê ve rum tenzîha uqsid tenzîh Allahi Teala anil neqais. Yanî mesela di eqîdê de her sê eslê ewwel in selef. İnşallah çêbû? Leyse ke kutubî selefî ne bîna kutubê, kitabê, telîfatê ulemaê pêş Rahîmehumullahu Teala, Xwedê Teala rehmeta xwe yê fire li wan bike, heta yuseddîre bihî, heta yuseddîre bihî, heta Îbnû Hacib rabe tesdîr bike pê. Yanî tesdîr bike bi hemdê, yanî hemdê bîne di serê wê de. Yan jî heta yuseddere bihî. Tamam. Bina malûm jî tu karî bixweyînî, bina mechûl jî tu karî bixweyînî. Heta yusaddere bihî. Heta ku kitêba wî îca bê tesdîrkirin bi hemdê, di serê wê de hemd bê anîn, ala senenîha û nebên sunen. Sunen cem'a sunnetê, b'a terîq, terîqa wadih. Erê, ala senenîha. Tamam. Sünnet te diye sünnet da ev ev dibê nîne. Senen. Rabbî weffiqnî fela a'dile an. Te ew jî me'na terîqe ji xwe. Terîqa wadihe. Rabbî weffiqnî fela a'dile an senenî sa'îne fî xeyrî senen. Di Şerh-ul Qıtrê de Ev şi'ra hanê tê. Sene, tê li ser terîqa wan, li ser uslûba wan. Ku wan heb di serî de aniye, ev jî ku rabe di serî, te di serê wê de hemdê bîne. Ev berde normal mana lefzî. Esas nukta mezin tiştekî din e. Em werin serî. Lem yusaddir. Risaletehu. Lem yusaddir risaletehu. Erê kalê min. Lem yusaddir risaletehu. Tasdîr nekiriye ev rîsala xwe bi hemdê Xwedê çima hedmen. Hedmen li nefsî. Kesren li nefsî. Ev hedmen Mef'ûlû lehû ye. Mef'ûlû lehû ye. Tamam kalê min. Şertê nesba mef'ûlû lehû tu zanî? Şertê nesba wî mesder be yek. Tamam? Tabi illet be. Mesder be. O weq Weqtê wî û fi'lê yek be. Erê û failê wan yek be. Failê fi'lê û failê mesderê. Dê ve huve ça qitr tarîfa wê ava dikir. Ve huve el-mesder el-muallelu li hedethin şarekehu weqten ve failen. Heta mîsal dida berê digot ke qumtu îclalen lek. Feqet fein feqede el-muallelu şerten curre bi lamî ta'lîlî. Yek ji van şertan mefqûd be dîsa mef'ûlû lehû ye ema ew ê mecrûr bibe bi herfa cerre. We qaîde fehm kir yanî? Baş guhê xwe bidinê kê. Ha, îja ev hedmen mef'ûlû lehû ye. Mef'ûlû lehû ye. Subhanallah. Te dî mef'ûlû lehû ye ne ji lem yusaddir re. Ne ji yusaddir re vî lefzê ha re yanî. Erê kalê min. Lem yusaddira vêga a te dî kem teleffuz pê dikin nefî. O ne ji yusaddir ra jî. İnşallah çêbû? O ne ji yusaddir ra jî. Çima binê lem yusaddir. Lem yusaddir tu rabî hedmen bikî mef'ûl ji lem yusaddir ra îca qaîdekî de tê pêşiya me. Dibê Nefî, Nefî, dema daxilî ser muqeyyedê bi qeydekî bibe, exleb berê xwe dide qeydê. Tê muqeyyed lem yusaddir sed. Qeyda wî hetmen. Nefî, daxilî ser muqeyyedê bi qeydekî ve berê xwe dide qeydê. Demek kî mana wî ewha çêdibe. Lem yusaddir lilhedmî. Kuro ji bo hedmê nekiriye. Deme ji bo tiştê din tesdîr kiriye. Tesdîr kiriye ama ne ji bo hedmê. Te fehm kir? Bîna li ser wî qaîdeyê. Ha, îca carna nefî ku daxîl ser muqeyedê bi qeydekî ve berê xwe de muqeyedê. Carna dide qeyd û muqeyedê. Ev meqam wî bellî dike, teyin dike. Ê di vir de wek ku min got yuseddir muqeyed. Hedmen qeyda wî. Yuseddir nefî daxilî ser bûye. Ê nefî gavê ku daxilî ser muqeyed ê bi qeydekî bibe, qeyd ku hedmen e, exleb berê xwe dide qeydê. Mana wî tesdîra ji bo hedmê çênebûye. Tê ji bo tiştê din çêbûye dêmekî. Ava nebû. Ha lîl hedmî. Tu nikarî bikî ê menfiyê jî. Tê yusaddir bi xwe. Yusaddir. Yusaddir hedmen. Tesdîr çênebûye kî? Ne were? Ha, îca tesdîr çênebûye ji xwe. Nabe ê yusaddir jî. O nabe çima erê qurban. Nabe. O nabe ê intefet tesdîrû jî. Te tiravî ji nefyê fi'lekî çêkî. Lem yusaddir yani tewîl bikî bi intefet tesdîrû. İntefet tesdîrû Hedmen li nefsî. Erê? Ewe çaxê ca fail ne yek e. Tey fail ne yek e. Şertê nesbê dîsa ne li cihê. Te fehm kir? Failê întefa et-tesdîru ê hedmen musennif. Fail nebû yek. Û me jî got gere şertê nesba mef'ûlhu weqt wext yek be, de îca wext yek be feci'tu ve qed naddat lî newmîn thiyabha ew şi'ra hanê. Fail ne yek be ve înnî lete'rûnî li zikraki hizzetun kemen tefadal usfûru bellelehu'l qetru. Erê? Yanî mesder ne ne mesder xeleqe kum. Xeleqe lekum. A gavê ku yek ji van şerta mefqûd be, gere bi herfa cere e ew bibe. Tamam? Wek dexeletin nara imreetun fî hirretin. Tê ku dibê lama cere ne daîma lama cere ha. Ew exlebî ye. Yani tişkî ku illetê bide îfadekirin ji hurûfê cerê. Kî ca dibe bira bi ferq nake. Îja exleb lam e. We bira fehm kir? Soz. Ha, ê me çawa bikin îca? Nabe ê lem yusaddir. Nabe ê yusaddir. Nabe ê lem yusaddira bi tewîla intefet tasîru. Em ê çilo bikin ji qewlî zariyê toriya ma. He? Em dibên çi? Ev hedmen mef'ûlû lehû ye ji wî tiştê ku lem yusaddir di domnê xwe de digire. Ku çi ye ew jî? Tereket tesdîr e. Lem yusaddir yanî tereket tesdîr e. Tereke zalîkel ce'le. Ê gavê ku me tewîla lem yusaddir kir bi tereke zalîkel ce'le we ya tereke tesdîre wê çaxê ne were qurban. A wê çaxê fail jî dibe yek yanî şertê nesba mef'ûlû lehû tev dibe li cî. Heta vira çêbû? Soz. E. Demek ki me got heta yusaddire ya yusaddare bihî ala seneniha li ser terîqa şopa kitêbê ê selef. Erê qurban. Îca wela yelzemu wela yelzemu ev cewaba suala muqedder. Cewaba suala muqedder. Tamam yek bê me qebûl kir Ku kitêba wî ne wek kitêbê selefê ye, were ye heta bê tesdîrkirin bi hemdê, lakin lazim tê çi? Ev kalê min e muxalefeta hedîsê. Ku ev kitêba wî meqtû'ul bereke be. Erê roniya min. Meqtû'ul bereke. Çima? Çimkî Pêxemberê Xweda gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Kullu emrin zî balin zî şe'nin sahibi qîmetin ku la yubde'u Ya lem yubde fîhî bihamdillahî fehuwe ebteru fehuwe eczemu erê wek cizam tê da be. Erê meqtû'il bereket e mele Harûn e roniya çavê min. E avayê ew ka vê hedîsê lazim hat. Çêbû înşallah. Me got cewaba suala muqeddere tê zahir e. Vay muxalefeta hedîsê hat. Erê a cewab dide. Seydayê Mele Camî cewab dide. Dibê wela yelzemu min zalike. Lazim nayê min zalike ji edem tesdîra hemdê di serî da. Çi lazim nayê fe'lê la yelzemû. Edemul îbtîdaî bîhî mutlaqa. Edem îbtîdaa bi hemdê mutlaqa. Mutlaqa yanî sewaun kane kîtabeten Çi jî qewlen yanî bi gotin be. İnşallah çêbû. Yanî lê yanî hema di serî de ku nanî be mutlaqa mana wî. Yanî yanî bi dev jî negotiye ev ya lazim nayê. Deme wela yelzemû lazim nayê min zalike Ji vê edem tesdîra hemdê di serê kitêba wî de edemul îbtîdaî bihî, edem îbtîdaa bi hemdê, erê roniya çavê min, mutleqa tê çi bi kîtabet çi bi qewl ev ya lazim ne. Dibe ne nivsandibe di serî de Lakîn he dibe bi dev e gotibe. Ê gavê ku bi dev jî gotibe kafî ye. Pêxemberê Xweda nabêje sallallahu aleyhi ve sellem îlla gere bi nivîsandin be. Divê di serî wî de bîsmîllah bi bîsmîllah bê destpêkirin. Ê ew bi destpêkirin çi bi dev û kîtabet be. Erê çi Tey bi dev tenê be. Heta ku kîtabet be bi dev jî nebêjî ya dîsa belkî mana hedîsê nayê te cî. Erê qurban. Durum bû. Ha, de îca lazim nayê ji edem tesdîra bi hemdê edem îbtîdaa bi bismillahî mutleqa kî heta yekûne bî terkîhê eqtae. Heta ku bi terka hemdê te dî bibe eqta, meqtu'ul bereket, xaliyê ji bereketê. Çima? Got li cewazî îtyanihî bil hemdî ji bo mumkun e. Cewaz bida mana mumkun e. Li cewazî, caîz e, dibe. Ku musennifê îtyanî kiribe bi hemdê, min xeyrî en yec'alehu cuz'en min kîtabî. Bê ku hemdê. Bigerîne perçakî ji kîtaba xwe, kerîkî ji kîtaba xwe. Yanî bê ku binivîsîne. İnşallah çêbû. Bê ku binivîsîne viya lazim nayê. Tabî muhîm olan wek dibêje ku destpêkirina bi hemdê te dî bi telefuz be jî kafî ye. Yeterli ye. İnşallah çêbû. Aha. Erê erê. Hatta kune وبدأ وبدأ بتعريف الكلمة والكلام. Ev bede'e etfa bi ser lem yusaddir va ye. Ev îbtîda jî jê bi îbtîda îdafî. Te dersê berê da tên bîra we. Ser Bismillahê hemdê me got îbtîda sê qism e. A heqîqî, a îdafî, a urfî. Aşte ev bed'a hanê jî di vir de he îbtîdaa îdafî ye. Îbtîda lê bi nisbet ba ma ba'dê xwe ve. Ama pêşiya wî de jî gelek ew derbas bûn. Erê rona çavê. Ve bede'e bi te'rîfil kelîmetî. Wel kelamî, Musennifê anî di serê kitêba xwe de dest bi terîfa kelîme û kelamê kir. Tedê adetê musennifa di serê tesnîfatê wan de tedî ew ilmê dest pê dikin Di ewel dest pê dikin. Mesela vêya ilmê nehwê ye, fennê nehwê ye, ne were? A carî bîye ku di wir de te dî terîfa wî ilmî. Terîfa wî ilmî. Wî ilmî ewil bi taliba, teleba bidin naskirin, bidin zanîn. Derê gaya wî. He mewdû'ê wî. Mewdû'ê wî ilmî çi ye? Tamam? Mewdû'ê ilma tedî ev e ku temamê meselê wî ilmî ku li dora wan diçetî. Ya muteferri'ê ji wan e. Tedî ji wan şax dertê. Kok ew e yanî. Mewdû'ê ulûma ew e. Yanî bîna ê nehwê Tedî û tev dizanin divê kelîme û kelam. Kelîme û kelam. Devam ê ilmê mentiqê divê tesewwur û tesdîq. Tesewwur jî dîsa mana kelîme. Kelîmeyek hukm tê tune ha. Ha yanî wer ew jî kelîme ye. Kelîme ye. Erê avêsî. Ama li kelîmeyê îlal û îştîqaq çêdibe. E. A yanî ê tesewwur mana kelîme dîsa. Tesdîq mana cimle yanî. Êk hukm tê de. Kelîmeyêk hukm tê tundê. Heta sibê bêje Harûn, hevê Yûsif, Bibêje Keremê Elî. Yanî hukm tund e. Erê qurba. Ya kelam yanî tesdîq, tesdîqat ê ku hukm tê de hebe. Zeyd û qaîm in mesela. Îca tor hinekî alimê gotiye ji xwe ku Mewdû'ê ilmê nehwê kelîme tenê ye. Kelîme bi tenê ye. Ne kelîme û kelam. Kelîme bi tenê ye. Tabî meşhûr wek me got dibe kelîme û kelam. Tabî ku behsê ji ehwalê ku mensûbê bal kelîme û kelamê va dike de em jê fehm dikin Qesda wî bi mewzû'ê ilmê nehwê işte kelîme û kelam. Ya behsê ji nefsa wan dike ya behsê ji wan dirûm û ehwalê ku mensûbê bi bal wan van. Bede'e. Bi te'rîfil kelîmetî wel kelamî. Û tabî dest bi teqsîma wan jî kir. We bede'e bi teqsîmihima eyda. Usûla ulemaa ewil te'rîfê tînin, te'rîfa tişta di dûra teqsîmê. Ancax cî heye, cîne hene lê îmkan nabe cem'a eqsama di te'rîfekî de mecbûr e tînin teqsîm dikin ewel di dûra te'rîfê. Weka behsa îstîsnayê mesela. Tê ê muttesil û munqeti. Ewil bala xwe dê di kitêbê nehwê de wan teqsîm dike, îstîsnayê teqsîm dike, hê dora herkê tarîfekî dide berî. Exleb wan ê. De we bede'e bi te'rîfil kelîmetî wel kelamî. Dest bi tarîfa wan kir. Tarîfa kelîme û kelam. Çima? İllet Got lewra, li'ennehu musannif yebhethu bina fail ew ê behsê bike fî hadel kîtabî di vê kîtaba hanê de an ehwalihima ji ehwalê kelîme û kelamê. Erê qurban. Ji sîfatê wan, ehwalê wan ew ê behsê bike. Ehwalê ku mensûbê bal wan. Înşallah çêbû? Ya jî li'ennehu şe'nu hal. Yubhethu ew ê bê behskirin îca bira mechûltînî. Yubhethu fî hadel kîtabî an ehwalihima. Erê bavê min. Ji ehwalê Kelîme û kelam. Bû? Ê femeta lem yu'refa. Ya jî femeta lem yu'errefa. Em bi vê galserê biştexilin. Femeta lem yu'refa. Heta neyêne naskirin, neyêne tesewwurkirin. Kelîme û kelam. Keyfe yubhethu an ehwalihima. Çawa wê behs bê kirin ji ehwalê kelîme û kelamê. Erê kalê min. Lê ma ana tu însankî nas nekî. Tu muleheza wî nekî. Tesewwura wî nekî. Dê çawa ehwalê wî tê bêjî tê alim e, he qatil e ya camêr e. Tê çawa hukma bikî li serê? Lê hukmkirina li ser tişt piştî tesewira wî de ye. Îza lem yu'refa keyfe yubhethu an ehwalihima. Îza lem yu'errefa Di muddê ku neyêne te'rîf kirin, erê, keyfe yubhethu an ehwalihima. Ka heta neyêne te'rîf kirin, tanitima wan çê nebe, ew ê çawa bê behskirin ji ehwalê wan. Erê, de îca binê roniya çavê min, lem yu'errefa, lem yu'errefa hinka xwendiye. Hinka Lem yu'refa xwendî. Di wê kitêbê bide min a xwe. Nene bira. Nene bira lê wan min. Erê ronya çavê min. Me got yu'refa jî dibe. Yu'errefa jî dibe. Dibe. Ebdulxefûr bi xwe Tercîha yu'refa dike. Yu'refa dike mana yutesewwera. Heta neyêne tesewwur kirin. Êdî ew heta lem yu'errefa hinka gotiye. Erê roniya çavê min. Heta lem yu'errefa Fekeyfe yubhethu an ehwalihima. İnşallah çêbû. De îca roniya çavê min. Muddeayê me, muddeayê me, muddea tiştê ku tê îddîakirin me kir. Bede'e bi te'rîfil kelîmetî wel kelamî. Wilo ye. Bede'e bi te'rîfil kelîmetî a wel kelamî. İnşallah çêbû? Bede'e bi te'rîfil kelîmetî wel kelamî. Ev ya muddaa. Delîl digot li ennehu yebhethu fi hadel kitabî an ehwalihima. Ê me femeta lem yu'refa ya lem yu'errefa fekeyfe yubhethu an ehwalihima. Dîqat dikî? Muddeayê me bed'a bi te'rîfê. İllet Te dî, a gavê ku keyfe lem yu'refa be, lem yu'refa be, wê çaxê teqrîb nabe tam. Teqrîb nabe tam. Teqrîb çi ye? Sewqu delîlin ala wechin yestelzimul muddaa. Sewqu delîlin ala wechin Yestelzimul muddaa. Yanî kurtê wî delîl gerekî muddeayê bixwaze. Ê berxê min. Muddaa bede'e bi te'rîf. Te'rîf. Delîl meta lem yu'refa. Lem yu'refa. Tê marîfet. Tesewur. Eva delîl nebû gora he muddeayê. Ji vî ya ku delîl ne li gora bû te lazimî xwe neke muddeayê, nexwaze muddeayê, ji vî re dibên teqrîb ne tam be. Li gora ilmê minazerê. Tamam? Ji bîr nekin teqrîb sewqu delîlin ala wechin yestelzimul muddaa. Ê Em lem yu'errefa bixwînin. Em lem yu'errefa bixwînin. Erê, wê çax teqrîb tam e. Tê bedel te'rîfil kelîmetî, femeta lem yu'errefa. Were, teqrîb tam e. Ama keyfe yubhethu an ehwalî me xwe pê van nagirê karê. Behsa ji ehwala, ne me xwe fil ser te'rîfê kalê min. Li ser merîfetê ye. Behsa ji ehwala mewqûfê ser merîfetê ye. Erê birayê ezîz. Ne li ser te'rîfê ye. Yanî em kîja bixweynin îlla muşkîlakî dertê meydanê. Em lem yu'refa bixweynin teqrîb ne tam e, em lem yu'errefa bixweynin teqrîb tam e, lakîn behsa ji ehwala xwe pê va nagirê. Înşallah çêbû? De îca Li wê de qediyakî metwî heye. Qediya a metwî, mexfî, badayî, pêçayî, a gizlî. Erê, te ku meriv pê telefûz nake. Bû? Li wê de ji re divê qediyakî metwî. Eh, çi ye ew qediya metwî? Wehuma tedî kelîme û kelam. Nezerîyanî tedî nezerî ne. Ne ji mubserata ne ki tiştê berçav. Tiştê nezerî ne. Erê nezerîyanî la yumkinu ma'rifetuhuma bi tariqin min turuqil ma'rifeti siwe ta'rifi. Wehuma nezerîyanî La yumkinu ma'rifetuhuma bi tariqin min turuqil ma'rifeti siwe ta'rifi. A vê qediya hanê, vê mesela hanê eger em lem yu'errefa bixweynin em ê di berî wê de muqedder bikin. Tamam? Em lem yu'refa bixweynin Di piştî keyfe yubhethu an ehwalî de Yani em bêjin beda bi te'rîfil kelîmeti wel kelamî liennehu yebhethu fî hadel kitabî an ehwalihima ê femeta ve huma nezeriyani la yumkinu ma'rifetuhuma bi terîqi min turuqil ma'rifeti siwe te'rîfi ê femeta lem yu'errefa. Tamam kalê min. Yan jî femeta lem yu'refa keyfe yubhethu an ehwalihima ve huma nezeriyani. La yumkinu ma'rifetuhuma bi tariqi min turuqil ma'rifeti siwa ta'rif. Erê roniya çavê. Ev ya were. Yanî dirûm ji vî îbaret. Dirûm îbaretê ji vî ya. Lakîn te dî me got çawa dest bi tarîfê kir eynî zeman dest bi teqsîmê kir. Ji we heta teqsîm neyê te dî tişt tekmîl nabe kalê me. Te vîya fehm kir? De îca Ebdulxefûr ew bi xwe lem yu'refa dibêje bi sulasî, fi'la sulasî dike mana lem yutesewwera ji xwe. Erê heta kelîme û kelam neyêne tesewwurkirin behsa ji ehwalê wan nayê kirin. Kurtê wî, kurtê wî Erê kalê min. Gavê ku sabit bibe wucûba tesewira wan. Erê. Çiya jî çi wexta ku wacib bû sibûta tesewira wan. Erê. Êdî kalê wek dibêjî urrifa bihadeyni tarîfeyn li tehsîlî ma huwel wacib. Êdî hatin tarîfkirin bi van her du tarîfa kelîme û kelam. Tê lefzun wudi'a li ma'ne mufredîn û el kelamu ma tedammene kelîmeteynî bil îsnad. İnşallah çêbû. Demek ki wek me got tewaqqufa behsê E. Li ser merîfetê lazimî xwe nake tewequfa wî li ser tarîfê. Erê birayê ezîz. A. Ê wek me got teqrîb ne tam me. Îca Ebdulxefûr dibê çi wexta ku wacib bû erê sabit bû wucûba tesewwura wan a kelîme û kelamê Îdî hatin tarîfkirin bi van her du tarîfa ji bo tehsîla ma huwel wacib ku merîfetek kalê bide. Ê ê wel faîlul muxtar îza zehere lehu terîqan e îza zehere lehu terîqan fî tehsîlil meqsûdî yextaru eyyehuma şae bi îradetî wel mureccih îradetuhu. Ana tu ji vir rabî herî he em bêjin Qiziltepe. Di Dêrikê de jî tu karî herî He û di Mêrdîn de jî tu karî herî. Werê. A divê gaye merîfeta wan e. Erê bavo. Ê piştî gaye merîfeta wan e. Êdî hatin tarîfkirin kelîme û kelam bi van her du tarîfa ji bo tehsîla ew tiştê ku wacib. Ê wacib merîfet e. Erê. Ê wacib merîfet e. Çimkî Failê muxtar, gavê li pêşiya wî du rê hebin bal meqsûda wî va, he, bi îrada xwe rêkî ji wana wê tercîh bike kalê min. Eh, tu dixwazî bira bêje merîfet, yu'refa, tu dixwazî bira bêje yu'errefa. Ev çêbû? Ji gaye merîfeta wan, tesewira wan. Eh, de îca failê muxtar, îza zehere lehu terîqanî, Erê, bi van meqsûda wî va, Îzâ zehere lehu terîqanî e fî tehsîlil meqsûdî yextaru eyyehuma şae bi îradetî wel mureccih îradetuhu. Tê îrada wî tercîh bike. Divê viya ew kê ehlê heq e. He mezhebê ehlê heq e, fikra ehlê heq e. Vê îrade, bi îrada xwe rabe rêkî tercîh bike. Te dixwazî bira vê yu'refa, dixwazî vê ra vêje çi? Yu'errefa. Şima nê fehm kerd? Keyfe yubhethu an ehwalihima. Ê we qeddemel kelîmete. Çima teqdîma kelîmê kir elel kelamî? Teqdîma kelîmê kir li ser kelamê. Eh, go lî kewnî efradîha cuz'en min efradil kelamî. Ji bo kewna efradê kelîmê perçakî Cuz'ek ji efradê kelamê de. Efradê kelîmê bîna çi gelî biradera? Zeydun ve qaimun. Ha, Zeydun. O qaimun, o qaidun, o amrun. He? Evana efradê kelîmê de. Efradê kelîmê kelamê wek çi? Tê divê zeyd û qaimun. Amrun zahibun. Were ye. Eva divê zeyd û qaimun. Zeyd ku ferdê kelîmê ye. Bûye cuz'ek Perçekî ji ferdê kelamê, ji zeyd û qaîm. Ê cuz'ê li pêşiya kullê ye, teb'en yanî. İnşallah çêbû? Ha, lîkewnî efradîha ê kelîmê, cuz'en xeberê kewnî ye. Cuz'en min efradil kelamî. Wek me got zeydun ferdê kelîmê ye, cuz'ek Ji ferdê kelamê zeyd û qaîm in. Ê cuz'u li pêşiya kullê ye. Kul heta ji ecza çêdibe. Ne ji ecza be kul jî nayê meydanê. Eh. Û we mefhûmîha cuz'en min mefhûmî. Û mefhûmê kelîmê, me'na kelîmê, medlûlê kelîmê Cuz'ekî ji medlûlê ê kelamê. Temam rodiya çavê min. Cuz'ekî ji mefhûmê ê kelamê ye qurban. De îca di haşîkî wan camiya de vanê berê. Hela Dibê ji xwe cuz'iyeta ferdê ji ferdê re zahir e, açiq e. Ku zeyd cuz'ek zeyd û qaîmun e. Tabî ku xewa meriv neyê. Zeyd û qaîmun e. Lê mefhûmê kelîmê ça cuz'ek ji mefhûmê kelamê ye. Îja wer gotiye. Fehm kir? Haşîtî dibê kelîme lefzun wud mefhûmê wê lefzun wudi'a li ma'nen mufred. Êlêse kelam jî gotiye lefzanî wudi'a li ma'neynî mufredeynî. Wallah tu tarîfekî awha min ji kelamê re sah nekiriye birê min. Erê, seh nekiriye. Were be hela sorintin ne açık e. Ka binêre tarîfa vira. Rast e. Kelîme lefzun wudi'a li ma'nen mufredin. Ama kelam ma tedammene kelimeteyni bil isnad. Ana tarif were ji par. Ma tedammene kelimeteyni bil isnad. Erê, ê ji xwe gavê ku ferd bû cuz'ek ji ferdê, ji xwe bi tebea wî, mefhûm jî dibe ferdek ji mefhûmê wî. Binê dîqat bikin. Kelam ma tedammene kelimeteyn. Tarîfa wê de kelimeteyn derbas bû. Tesnî û cem îxtisara atfê ne. Di cihê ku bêje he kelîmetun we kelîmetun he ya cem be Tey kelîmat, kelîmetun we kelîmetun we kelîmetun we kelîmetun. Hema tu bê kelîmat. Erê, gavê tesnî ve tu bê kelîmetey. Yani tesnî û cem îxtisara atfên. Deme wek bibêje ma tedammene kelîmeten We kelîme Ê kalê min binê di kelîme ne di kelîmê di mefhûmê kelamê de derbas bû. Di tarîfa kelamê de derbas bû. Ê kelîme lefzun wudi'a li ma'nen mufredîn. Anlatabildim mi? Ê lefzun wudi'a li ma'nen mufredîn. Yanî kurtê wî bi du hawa meriv kare teswîr bike viya, yek jê tê bibêjî eger te dî ew kê wê be. Yanî kelîme ferdek ji efradê kelamê be. Ê ê mefhûmê wê jî bi tebe ferd cuz'ek he cuz'ek ji mefhûmê kelamê ye. Erê. Û ê di doya ti bala xwe diyê kê wek ku min got mefhûmê kelîmê lefz wudî'a li mefre. Ê kelamê ze ma tedemmene kelîmeteynî. Ti bala xwe dê kelîmeteynî he bi tesniyê zikir kiriye wek virê kelîmeten we kelîmeten. Erê qurban. Ava ew bi xwe di wir de he tê kelîme ji lefzin wudî'a li me'an mufredî ne. Halî le bû cuz'ekê ji mefhûmê ê kelamê. Înşallah çêbû. Yanî kurtê wî çi til efradê wan binêrî, çi li mefhûmê wan binêrî, cîhetê teqedumê di canibê kelîmê de xuya dike rolya çavê bû. Erê, xuya dike dixwazî bira razî bin yan na. Yanî ku wa kelîme ferdê wê cuz'ekî ji ê kelamê ye û mefhûmê wê Erê kalê min. Ji ok. Oldu babu. Lê mesela li kî ji alî binêrî kurtê wî pêşkêşî ji kelî bêr. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Ve iyyakum.